گروپên çekdariyên li Efrînê dimînin gujmeyek mezin ji pereyan ji berhemên zeyta zeytûnan li ser encûmenên Xucehê li her heft encûmenan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê sepandine. Jêdereke taybet ji nava bajarê Efrînê nexwast navê wî were eşkerekirin ji Arkêra ragihand ku grûpên çekdar û berpirsên Tirkiyê 22 milyon dolar li ser heft encûmenan navenda bajarê Efrînê Cindirêsê, Raco, Şiyê, Şera, Bilbilê, Mabata sepandine. Ew jî diriya berhemên zeyta zeytûnan ya demsala 2018 ne û birîna para ji sedî 10 ji berhemên cotkaran ji bo grûpên çekdar li Efrînê ye. Derbarê nirxê tenekeyên zeytê ji derê tekez kir ku biryara destnîşankirina nirxê zeytê hîn berdewam e ku wê yekê cotkar ji bilî dayîna bacan ji bo grûpên çekdar rastî ziyaneke mezin tên. Serbarê ku di gelek gundan de rastî diziyê hatine bê ku tu alî sînûrekê ji wan re deyne. Nirxê tenekeyên zeytê ku her tenekeyek 16 litr tê de ye niha li Efrînê bi vî awahî ye. 34 dolar ji bo zeyta herî guncaw ku li gor pêvana başbûna zeytê li jêr asîd yek tên askirin tê firotin. 31 dolar nêv ji bo pêvana 8 ta asîd 1.5 tê firotin. 29 dolar ji bo asîd 1.5 ta 2 tê firotin. 22 dolar ji bo asîd 2 heta 4 tê firotin ku ew cor li dijî pêwerê naskiriye. Cora herî baş ya li jêr pêvana hejmar 8 ku ew cor gelekî kêm e bi 34 dolaran tê firotin û ew yek eger 1 dolar bi 500 lêreyên Sûrî be bi bihayê 17,000 lêreyên Sûrî ye ku nirxekî gelekî kêm e têra lêçûnê 2 salan nake. Derbarê dergehê Hemamê yê Sînûrî bi Tirkiye re li gor jêderê amaje bi wê yekê kiriye ku ji roja ragihandina vekirina dergehê Sînûrî û tanha ew dergeh bi tenê ji bo derbazkirin û derxistina kelûbelên ji bo Tirkiye ne û cotkar û bazirganên Efrînê tu sûd ji wê yekê tanha nedîtine.